Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Navê min Orhan e. Navê min Orhan e. Li serê kaniya binxetê di serdema aqilmendan de ji dayik bûm. Navê min Orhan e. Li serê kaniya binxetê di serdema aqilmendan de ji dayik bûm. Hinekan ji min re digot Orhanê dîn. Hinekan jî digot birayê du şehîdan û hinekan jî digot tu îkûneya bajarê me ye Orhano, navê min Orhan e. Li serê kaniya binxetê di serdema aqilmendan de Ji dayik bûm lê rojekê. Lê rojekê segên har ji serê kaniyê pijiqîn. Nizanim çi diqewimî. Min çûkên xwe vedişartin. Lê guleyên wan li serê min diketin. Min çûkên xwe vedişartin, lê guleyên wan li serê min diketin. Min dar û çavkaniyên xwe vedişartin, lê tangên wan di ser laşê min re diçûn. Min min bîra xwe ji ber wan vedişart. Lê darbesta min destê axê ber nedida. Min bîra xwe ji ber wan vedişart. Lê darbesta min destê axê ber nedida. Min kilîta bajarê xwe Ji ber wan vedişart. Min kilîta bajarê xwe ji ber wan vedişart. Kirin û nekirin, kirin û nekirin Orhanê dîn kilîta serê kaniyê bi saxî nedida. Kirin û nekirin Orhanê dîn kilîta serê kaniyê bi saxî nedida. Erê, erê lawê min, erê kurê min, bi dilşadî min bi şîrê xwe tu dihejan, bi dilşadî min bi şîrê xwe tu dimijan. Şevên dirêj, şevên dirêj min landika te dihejand. Jarê kezeb, jarê kezeb ku te ta digirt. Min de lorî lorî digirt. Min de lorî lorî digot çav nedinuqand. Min tu li pişta xwe werdigirtî. Min tu li pişta xwe dihilgirtî, min tu li bejna xwe werdigirtî. Erê kurêm, kan yên çava min ser te çikand ta tu mezin bûy. Ta tu mezin bûy lê ez pîrtir bûm, por spî bû. Tu ji min dûr î. Tu ji min dûr bûyî payîz vehat. Pelgê dara me tev zer bûn. Cejn û şahî li nik min neman deriyê xema di dil de vebûn. Erê kurê min bênahî çû guh giran bûn kul û kovan bi min şa bûn. Ji te dûr im. Vêga ji te dûr im pir zehmet e. Min ne hêz û qelafet e. Gêncatî min dayê nexte. Dewran dijwar û bêbext e. Hedar nayê wex li min û Hedar nayê wex li min û Gedew li vir û giyan rext e. Bextê Xwedê tebat nayê. Bextê Xwedê tebat nayê Bêriya te dikim erê kurêm Divim niha bême rext e. Ev rastî ye. Ev rastî ye ne helbest e. Cîhan li me tim neyar e. Tim bêhest e herdem sixt e. Stêrka min ket. Stêrka min ket dilê keder ji derda re bû paytext e. Dema xweş be bînerên hêja. Bernameyek din ji bernameyên Şeva Hicranê. Bi navê xwe û destûrê bidin bi navê we jî bi xêrhatineke pir germ pêşkêşî mêvanê xwe bikim Bêwar Dêrşewî ser sera ser çava bi xêr hatî. Ji xwe hêdî hêdî em ê dest bi bernameyê bikin wisa em ê wisa ber bi rihê Peyvê û hebûnê û xewnê jî wisa sernişî bibin belkî em vegerin yan venegerin jî kes nizane bê çi bibe. Lê beriya em derbasî naverokê bibin em ê dengekî dijî wê kêfa te bê ji xwe her mesela Dêrikê jî û ez bawer im e dem hat deng tê te. Dem hat dem hat deng tê. Dem hat. Dem hat deng tê ya na? Bi her hal em ê dîsa em ê berda em ê em ê dîsa berdewam bikin. Ji xwe xuyayî telefona me qut bû. Lê Ji xwe ez ê yanî pîrozbahiyek wilo pir xweş jî ji bo derçûna destana lavij jî ku di va roja de ji xwe hat çavkirin. Ew jî em ê bînin ziman ji xwe wayî me danî pêşiya xwe jî. Û her navî çi ye em ê hinekî yanî çendîn bi kurtî bijî ji bo ku em bibêjin seqa yan jî atmosfera bernameyê neguherin. Çendî bi kurtî bijî dîsa jî ez bawer im ked û westanek pir mezin di vê dastanê de hebû. Hetanî ku te bi dawî kir û vayî çap bû jî ez hem bi navê xwe û hem bi navê em bibêjin helbesthez û filklor û gencîneya hişê kurd Ez te pîroz dikim. Gelek spas. Ez bawer im kêfa te jî pir hat. Barekî giran e ji ser milê mirov. Barekî pir giran belê. Û a dîtir bi rastî ji xwe keda sala ye û spasiya hewe jî dikim. Keda hewe hemiya jî kete tê de yanî her aliyê weke gotî rastpêriyan de û ji aliyê gramerê de û ji aliyê em bêjin jêderan de û Tamam. Hûn hemî jî hûn beşdarî vê çêrokê bûne. Belê. Destana Laviş em ê piştre behs bikin wilo kurtî lê em ê telefona xwe dest pê bikin. Em dixwazin wilo deng û xiricir jî wilo pêk bê. Baş e dem hat deng tê? Belê mamosta deng tê. Aha wek zêr îca. Ji xwe beriya her tiştî bi xêrhatinek pir germ dem hat. Û. Gelek spas mamosta, silav û rêzê min bo te, bo mêvanê te, silavên germ bo hejêkerên bernameya Şeva Hicranê. Wey sax be, wey sax. Bo xebatkarên bernameya Şeva Hicranê yên pişt ekranê ku xwedî kedeke mezin in. Sax bi Rebbî. Yaw nizam zê çi bêjim, gelek tişt hene lê gişt dedî di van kêlîka de hemî tişt nayê bîra mero mîratê dizani. Belê mamosta rast dibêjî. Îca ji xwe em bibêjin heger em bibêjin em behsa hêviyê bikin, behsa xewnê bikin, behsa êşê bikin, behsa bêrîkirinê bikin, behsa xatirxwestinê bikin, behsa jiyanê bikin, behsa mirinê bikin, behsa şervaniyê bikin hemû babet in û bi dawî nabin. Belê. Ka em guhdarî bikin tiştekî wilo ji dengê te em wilo ber bi Dêrikê verin û ber bi êşê û vayî bêwar jî li vir bera Dêrik bê bîra wî. Baş e mamosta. Fermo. Em du zarok bûn. Li gundekî di nava siruşta heftreng de, di nava zarokan de em do bûn. Yek keç ya din kur. Me xaniyek hebû ji kerpîçan li zivistana germ, li havîna hînik. Li demê dibistanê diya min pênûsa rêjî dikir do, jêbir dikir do, lênûsk dikir do. Me li dora wan dikir dîlan. Sibehan zû bi cilên pînekirî di nava dilên çûkan de em diketin rê. Lê carna em şivan bûn. Em her du hevalên beranê sor bûn, li gel bayê zozanan, li gel pêkeniyên sayê me bozo. Kulîlk, kulîk ji lêvê me dipişkivîn, tevlî bêhna cilên me dibûn. Her ku em dikenîn, cokavên zelal pêlên xwe li kulîlkên sorî dixistin. Ew jî tevlî govenda dilê me bûn. Nanek tenûrê, serik pîvaz, kulmek lorik em dibirin xewa şêrîn. Ma çend xweş bû gundê me. Lê. Lê rojekê wek nîroyan kes hatin, pêlavên wan reş, cilên wan belek, li destên wan tiştine beyan. Wek gurên birçî ketin nava gundê me, agir pê xistin, gund talan kirin, wêran kirin, kenê me kuştin, beranê sor xwarin, bozo xwe niqandin, kulîlkê me ser jê kirin, em avêtin bajarên canxwer. Li vir. Li vir ne hevaltî heye, ne hogirî heye, ne hezkirin heye, ne diristî heye, ne bawerî heye. Tenê dûmana reş wek marek ji kurê derdikeve jehra xwe belav dike. Va va di nava wê de em her du mezin bûn. Ne ez ez im û ne ew ew e. Her yek ji me bû cîhanek. Her yek ji me bû derewek. Her yek ji me bû janek. Her yek ji me bû evîn derewînek. Her yek ji me bû bêbextek. Her yek ji me bû koleyek. Her yek ji me bû ne tiştek. Em bûne du kesên biyan di nava buhişta pişaftinê de. Ne êdî gund heye, ne me xak heye, ne me war heye. Tenê me xerîbiyek heye, ew jî ne ya me ye. Em bûne du kesên winda, du kesên winda. Ê nizam zê çi bêjim, min ev helbest nexwendî dema te ku ye vaye? Mamosta ev helbest di pirtoka hez diaxivin ku bi taybetî dubare dixwazim spasiya te spasiya te bikim ku ji aliyê we ve pêşgotina wê hatibû nivîsandin. Aha ha ha di wê dîwanê de bû. Belê a. Nayê bîra min ya bes elmuhim dest xweş û ez ê çi bêjim ez nizam zê çi bêjim lê dîsa jî gelekî spas. Gelek spas. Wekîlê Slava û bi hêviya ji xwe em ê gelek cara ji dengê hevdû bibîzin. Gelek spas mamosta dubare silav bo we û bo mêvanê we û bo hemû temaşevanan. Wey sax be tu jî wekîlê Slava û bi hêviya hevdîtinekê. Baş e. Wey sax be. Qebûl e. Belê Seyda. Îca me behsa destana lavêj dikir. Ji xwe destana lavêj em bibêjin yan jî bera bêwar tu bi xwe behs bik bê ka çawa yî. Rema bi kurtî em dibêjin ji bo bîneran. Ê min di aliyê wêjeyê de yanî wekî lêkolîner yan jî ê pêkola dikin dibêjin heta mirov ew kesên ku pêkolê dikin ji destana bin axa wê bêguman jî dijwartir û qurstir tune û dema ku tu giha bin axa wê jê balkêştir û vîndartir jî jê tune. Naveroka wê min dixwest. Bêguman ew naverok me berî niha em ser axifîne ew bi xwe lavij ji navê stranê tê. Ew stran A kîja navçeyê? A herêma Bota ye ji wî alî bêhtir. Bes hatiye belavkirin rastî. Hinek jî jê re dibêjin Kurromalî û hinek jî dibêjin strana lavij. Bes vîca bêguman li dûvçûna vê heye. Yanî ne hema stranek bi zardilî yan devokî hatî gotin û û em bêjin çend rêzên wê bi dawî bûn na. Nav tê re tên gotin, navên herêma, navên geliya, navên Çîroka wê bi kurtî. Bi kurtî em bêjin bi kurtî xwîndariyek e. Xwîndariyek e û bêbextiyek e ji ber em bêjin qehremanê wê yê herî yekim di seranserê Kurdistanê de heta wekî îro ku karî sê herêma bêxe yek, Sora û Behdîna û Bota. Çîrok ji vê dê dest pê dike. Bi ce stran dema getê herêma aliyê Cizîrê aliyê Bota li wê dê dikeve di qonaxekî de stran ser tê gotin ew jî wekî çêrokek Çêbûyî yanî bûyerek çêbûyî ji wê dê dest pê dike vêca. Çend sal em bêjin xebata wê? Qehremanê me 1798 de zayîna wî ye û dema tê wê dê em bêjin dibe 1836 yanî nêzîka 170 80 sal çêdibû. Bi her hal. Em. Mijar ne ser wê ye. Na ne ji bo mijarê bes em dîsa jî te pîroz dikin. Gelek spas. Bêriya berhemên din, berhemên nû û hewldanên nû, em bêjin vekolîn û wek te got pîkoliyên nû. Bêguman yanî her berhemek, her pirtûkek ji bo çand û tu zanî yanî wêjeya me. Belê çawa? Dolmendiyek û di pirtûkxaneyê de ji lê em ê dîsa jî vegerin helbestê ji bo ku em meselê tevlihev nekin. Ez bi xwînman te. Wala tu nêta te hebe Te behsa biraderê me û Dêrik te hindekî temtihiniyê Dêrikê kir bi rastî. Erê erê wala wisa ye. Me ji Dêrikê re min xwendiye carek dî em ê dîsa bixwînin. Fermo. Hate xewna min. Dihat xewna min ew Dêrika rengîn, zarokek biçûk wî anî mizgîn. Li ser lêhva ken da min nûşavek şirîn. Digot, Bêriya te kiriye ev warê zêrîn. Heval û hogir çav li wan qurrimîn. Qijle û qopanî giya lê derbûn. Li hemû pasara, li kevirê duşeq, li ezikê. Kulîlik zer bûn. Kaniya eskeriyê çemê wê diherikê. Bi şepêlkên xemgîn demên seyrana endî wera şîn. Şalûlk û bilbil ji keyfa dil difirîn gelek xem û kul bi wan re revîn. Li pêşberî min Memû û Sityazîn. Digot, Ava mezin seqlanê mema û pira bafê têr bibîn. Berx û kehrikan perava çêrîn. Hinik dilîstin û hinik dibarîn. Li vegera min, min dît cegerxwîn. Digot, Xewna te xweş e. Xewna te rast e nabe derewîn. Şiyar bûm ji xew rondik dibarîn. Xewna min kurt bû ez jê têr nebûm. Hogira digot xewn şîrîn o mebest nêzîk bûn. Ez çi bikim hawar bêwar û xemgîn ji we ez dûr bûm. Belê. Belê belê gelekî spas. Spas xweş. Gelekî gelekî spas. Alo. Deng tê? Alo. Ciwan. Belê belê. Şev baş, halê te çi ye? Şev baş xalo, tu çawa yî? Wey ser çavêm tu li ku yî ana wilo? Ana ez li balê me li Qamişlo. Wey ser çavê min ciwan nebî helbestvanê Kurd ez ê pir kêfxweş bibim. Ji xwe ne hewce ye ji te re bêjim ez kêfxweş dibim ya na dizanim çi qeysî kêfa min ji te re tê. Ez jî wilo me Û ser çavê min. em ê wisa em dest pê bikin wilo bi gurmîna helbestê vê şevê. Îca hema em bêjin hema rewş li aliyê we baş bû ê pir xweş be. Baş e. Hema kehrebe mehrebe qut nebû vir diwêd û tevlihev nebû. Slavê min ji te re hene. Ser çavê min ciwan. Ser çavê min. Ser çavê min. De kerem bik tê çi yanî em bibêjin ya em ê li çi guhdarî bikin. Em ê guhdarî bikin. De fermo. Reviyayî Reviyayî ji xelîkên bavên xwe bajar serbestiyek ji ferhengan derdixin. û li qeraxên kolanekê di meydanekê de bi tenê di bîreweriya xwe de vedihisin. Zarokên Kurdan e, tu wê ji sixêfê wan nas bikî. Beşdîroka te ya li rûyê wan belavbûyî, nav tiliyê wan yên û avê ji hev xeyrî de wê çendî bi te giran be, zarok in weke porê xwe gêj li bajaran rojên xwe boyax dikin. Bi firçeyan zaroktiya xwe dimalin û çavê wan li te ne, tu wê çi bikî ji pêvî çend kufriyên ji qehra û derbas bibî, wê xwe zer bikin te û tu ê ji nişka belingên xwe li ser maseyeke bi qasî temenê wan biçûk bibînî. Wê çîka wan bi bikişand xwe bikeve, ta westandinê ji te peya bikin û ta xwe di solên te de bibînin wê wan biçirisînin. Û binihêrin çawa diya wan ji rûyê wan bar kiriye. Na. Nagirîn zarokên guxar û heftokên xwe li gund hiştî. Ne jî li hêviya te dimînin ta tu bi çend diravan darê bavê wan hilînî. Zarokên gundan e li ser qeşa bajar bi kenê xwe re dişemitin. Êvaran bi zor malê xwe ve, êvaran malên xwe ve, êvaran bi zor ser xwe ve, êvaran bi zor ser malên xwe ve dibin malên wa yên dûr weke qeraxê kolanên ku her sibeh maseyên xwe li ser wan dideyîn. Belê, dengê min tê? Deng tê ma deng tê tenê ma. Te mala me xera kir. Ser çavê me. Bi her hal ciwan ji xwe yanî me gelek cara dengê hevdû bibîzin. Ser çavê me. Û navî çi ye hetanî gi ji we bêjî ji bo bernameyê telefonên em bêjin nifşê nû nifşê we xortên ciwan ê ku helbestê dinivîsînin wê pir baş be em bibêjin em karibin têkiliyê û em karin danûstendinê em karin dengê wan bibînin tecrübeyê wan. Hewldanên wan dizane em mesela vê peyvê û vê helbestê em her yek ji aliyê xwe de em gur bikin wê pir baş be. Ez jî spasiya te dikim. Ez jî kêfxweş im bi têkeliyê li gel we. Gelekî spas ciwan û wekîlê silava ji xwe wê hayê me ji hevdû hebe. Ser çavê min. De baş şeva mîn xweş wekîlê silava. Ser çavê min. Ser serê min. Ka ez ê jî wilo hinekî. Erê bixwîn. Îro ji xwe ev helbest destpêkê jî ez dixwazim bibêjim ji bo dost û hevalên min yên li Amedê min ji bo wan nivîsandibû. Ez ê îro jî dîsa diyarî wan bikim. Îro îro min li Amedê îro min li Amedê li deriyê çiyê. Îro min li Amedê li deriyê çiyê kevokek, kevokek bi qasî dilê Kurdistanê spî firand. Kevokek bi qasî dilê Kurdistanê spî firand. Îro, îro min di nav giriyê helbestê de, îro min di nav giriyê helbestê de ewrên bêrîkirinê di çavên girtî de dîtin û min pênûsa xwe li ber serê Amedê şikand. Îro, îro min xwe bi destê xwe pêça. Îro min xwe bi destê xwe pêça û min xwe ji nav destên xatirxwestinê revand. Îro, îro min deriyê Mêrdînê vekir. Îro min deriyê Mêrdînê vekir. Payîzek, payîzek li deriyê Ruhayê mir. Îro min deriyê Mêrdînê vekir, payîzek li deriyê Ruhayê mir û min dara evînê bi bayê dilê xwe hejand û min Dara evînê bi bayê dilê xwe hejand. Ew jî çû. Dest xweş. Hey spas wey sax bi Rabbî. Ey ka. Ka rajê rajê wilo pira daneyîne ma din helbestê bixwîn. Em yek dirêj bixwîn yan yek kurt bixwîn? Kurt bera kurt bi heya ji tevê bera kurt bi ji bo gimkaribin hêdî hêdî. Ji bo hevdû hilînin. Keyfa te ye. De fermo. Eva hinê rastî daxwaziyek e. Lê bi her awa min yek dijî ez ê her bixwînim. Tu dixwazî ez ê a dirêj bixwînim, dixwazî ez ê a kurt bixwînim. Îcar mînê dema te ka çawa yê. Em ê tîrên dilberê bixwînin. Fermo. Belê. Derket ji kelhê hate der. Hebrî li ser ehniya kever. Gerden mûrî û di tiliyên de gustîlên zer. Wek xanima rêve diçê ha ha pêşê rêber. Tîr avête nava dilî. Ceger da ber. Weke pembû brûsk ket ser. Berî guherto ne kenî. Ji bo min ne go de wer. Min xwe kir gorî û ez benî. Bersiv neda, digot, Derdên pir in ji min biger. Ew dilê nazik bûye wek ber. Ew dilê nazik bûye wek ber. Ew bi rêka xwe çû, lê ez girtim axîn û keser. Min kir nekir, tîr nehat der. Dîsa mam girtiyê dilber. Hêlan bi tenê, lê di dilê min de maye eger. Hêlan bi tenê, lê di dilê min de maye eger. Maye eger. Erê. Eva ya xuyayî te ji klasîk jî hinekî fêde kiriye. Erê ew ew tê de heye. Ket ji birc û penceran. Şev baş, şev baş Şepal. Baş birêz Ehmed ji te û temaşevanên hêja re. Qurbana çavê te bim Şepal Hêvo helbestvanê Kurd ji Qamişlo ser sera ser çava. Bi gorî dilovaniya te Ka halê we çi ye? Rewşa rewşa me bi tevayî em di nav keziyên tariyê de winda dibin. Belê. Erê erê Şepal. Û rewşa helbestê çi ye? Rewşa helbestê timî di nav behlê tariyê de li peyvan digere. Şepal te çi ji me re amade kirî îşev? Birêz Ehmed, min helbestek bi nav û nîşana Lîlandinin Vemirî amade kiriye. Bi hêvî me ku şanaziya temaşevanan be. Wey her heb. Fermo. Gustîlkek ji dilbijanina serbestiyê kinarên şermiyê derûwê tirsê de radixe û xwe di dergûşa talaniyê de sist dike. Di sibeheke şewitî de bû. Tu ji gunehên xwe diherikî. Bîna lêvên te rê ji xew şiyar dikir û tu bi lez di ber helbestê re diguhirî. Tîpên kedîkirî li ser bîna mêbûnê li dûr te dimeşiyan. Geh tu li keçîniya xwe diterpilî û geh jî di narîna gavên xwe de te şikestinên evîniyê serad dikirin. Destek diçû, destek dihat, hîn jî ew sawên rep ji xwarina keserên te têr nebûbûn. Di mirêka henasên te de çîrok neseqet, stranên sîngên te difirandin. Û bi dûv de xwe bi gorî xunasiya hêviyên te yên mexiltî li ser agirê dîrokeke qetiyayî dikirin. Ew jî dizanin ku niha tu di şikestinên xwe de girî şîr didî. Di wan kêlîkên çikiyayî de navê te jiyana xwe ji dest dida, navê te yê ku sal jê dipişkivîn. Careke din te hewl dida ku tu pêjina xwe di ferehbûna keseran de ji bîr bikî. Ji nişka ve daweta te li dar diket. Tu dibûyî bûka tenêtiyê. Li kêleka giriyê te çend hêviyên riziyayî mala te dimaliştin û li kêleka bîrayînên dayikeke mirî mirovantiyê difîkand. Bi tenê di hêlîna gêjbûnê de dihat bîra te. Xecxecokên xeyidî di reşbûna porê te de ji hişê xwe diketin. Geh tu bi dengê xwe re difiriyayî, geh jî bi lîstikan re tu radiketî. Dengek dihat, dengek koçber dibû. Li wir, li wî ciyê tûj, çavên te bi hilma kulan re vedibû. Destên te yên biçûk di nav rûyê birînê de dikeliya. Hinek ji kenê te di romaneke tagirdî de xwezî werdigerandin û hinek ji bedewbûna te di melûlbûna di melûlbûna sîberekî kilîtkirî de diweşiya. Berbangeke zerhinî ji eniya te der dibû, li hawîrdorê te dizîvirî û distrand. Xerabo, ma qey pênûsa dilbijandinên te di rojhilatê mêbûnê de bazara harbûnê bi tenê dikir? Ew kî bûn? Ew kesên ku di sariya dîtinên şevê de xewnên xwe bi qaçaxî dikuştin. Keçeke qermiçî ji siya xwînê ditekiya, baz dida, qîr dikir û diçû. Kopalên westiyayî şîretên xwe di bin pêçeka helbestê de vedişartin û ew jî diçûn. Porê gotinan kur bibe. Ma qey ew nizanin ku ez di rêşbûna mijgulên hevokan de winda bûme û hîn tu li ciyê xwe yî. Stêrikên xemgîniya xwe dijmêrî û porê birînê şeh dikî. Of yadê. Ya ez ê çi bêjim? Çepal. Gelekî spas rihê min. Qurbana çava bim. Qurban. Silavê min li gişa bike. Qurbana çava bim. Li Qamişloyê wilo kolan bi kolan û koşe bi koşe û piçekî Amûdê jî ji bîra nekir wê navberê di qurban. Li gorî te bim qurbana çava bim. Baş e, em ê dengê hevdu bibihîzin wê hayê me gelekî ji hevdu hebe. Bi hêvî me. Spas ji bo beşdarbûnê gelekî spas. Silav û rêz mamoste. Ser çavê min. Ser çavê min. Erê erê bînerên hêja. Nizanim bi Xwedê min bi xwe ez ez tevlihev bûm dema karim bixwînim lê bi her hal gazinên we yên ji bo mesela telefona jî ji xwe ew jî yanî her temaşevan ji xwe mafdar in û ji ber wê yekê jî em ê hewl bidin yanî pê re pê re wextê telefona jî dirêjtir bikin û ji xwe ji bo yî dîsa jî spasiyek pir germ ji bo yî nameyan û ji bo yî piştgiriyê û ji bo yî rexneyan û ji bo yî em bibêjin têbîniyan ez naxwazim nav bi nav bibêjim lê dîsa jî gelekî spas û aniha jî ji xwe wayî telefon jimarê telefonê wayî li ser ekranê ne û êg bixwaze bi mebesta ku em bikaribin deng, rih, hest û xewnê gurtir bikin û em bikaribin êşê jî ewqasî watedar bikin û em bikaribin hem di hundirê vê helbestê de li xwe bigerin û hem jî li naveroka xewnên xwe. Hetanî ji we bê bila şev şeva hicranê be, şeva helbestê be, şeva li xwegerînê û xwepeydakirinê û li xwe mikurhatinê be. Îca te got helbestek dirêj e, wêya hinekî tirsand. Na ez naxwînim ê min. Qet problem tune ka em xilas kin. Ji bo telefon em karibin îca hinekî rehetiya xwe bistînin. Em ê bawişkên mirinê bixwînin. Belê fermo. Erê yarê. Erê yarê. Ez bi te şa nebûm îro. Dengê pêl pêlokên kenê te ne ji dil e. Tu bûyî heytalik bê pejn û rûbarê te bê mişên û xule xule. Ma gezû ji wan lêvê te ket. Çima kilên çavê te toz girtine? Tu çima bêbersiv î? Qey ferhinga dev û lêvên te kul e. Tu li çardara darbestê kirine bêdeng siwar kirine. Şahî bû xemgînî, reşe ewr û şînî, buhar zû pîr bû, pahîz dihat, ew wêne li pêşî çavên min e. Di wê kêlîkê de min zanîbû xembarî mêhvanê min e. Erê yarê. Erê yara ku rondikek nebarandî hate bala min dema ku te digot. Min zarokên duheyvî bi zerdexeniya lêvên xwe kenandine. Revrevên kewa, kerên xifş û xirnikan bi wekokan çêrandine. Bişkojên lalebasan û gulên ser çiqil û şaxan bi vexelandina bejna xwe bişkivandine. Erê yarê. Erê yara ku vêga ca û kirasê xembariyê li noqa xwe alandî, bi tûyzava mirinê xwe xemilandî û kenê xwe neşiyayî, ji bin lepîşkên serdema bêbext nerevandî, tu kirine şanyarek di xewa bêdengiya seqemê de û çav hîna nenûqandî. Nehêlan li pey darbesta te bikevim, ez gêj û mêj bûm, hilweşiyam, vetşepilîm, bawişkên mirinê ez digirtim. Dapîrê digot ez ê jehriya te bibirim. Digot titmê titma birê, jê here jêrî, jê here jorî, here mêrê du jina. Here çiyayê Xewlixalî, here çiyayê Metîna, di here çiyayê Heftanîna, di here destarê di kuna, li milekî dengê giryana. Zarokekî bê şîr mayî dihat, lê her min dixwest ez darbesta te hembêz bikim, destana xwe bi te re dawî bikim, lê nehêlan ez biskên te bi tiliyên xwe şeh bikim û mamik û çîvanokên koçberan ji bo te bibêjim, bi awaz bikim. Nûka mûmekî bi dilê şewitî di wê tarîstanê de ez hil bikim, ji nûka gora te bextreşê bi nav bikim. Lê dîsa her nehêlan ez çavê xwe ji giryanê zuha bikim, wan bawişkên xewa giran ji singa xwe raqetînim. Lê xwezî te karibiya li şop û kefteleft û kêferata min meyze kiribiya hingî bi awirên xwe bila te tîr ser mi de vexwirrimandiban, di singa mi de daçikandiban, bawişk û îskên mirima min te dîtiban. Wey dest xweş. Wey te her hebî. Bengîn şev xweş. Bengîn deng tê? Şevekî baş. Wey gelekî spas ser sera ser çava Bengîn Seydo. Hêvîdar im hûn baş bin. Yan min şaştî fêm kir. Û bernamê xwe de jî serkeftî bin. Wey tu sax bê tu her hebî. Û her wiha her xweş bin. Û wa tiştê baş ji me û miletê me re yad bikin û bêjin em li we guhdar bikin. Wey tu sax bê, tu her hebî, spas ji bo Ji bo mêvanê we jî berhema wî pîroz dikim. Ma ne min bi navê we min pîroz kir ew min ji wê xelas bûn. Silavê xwe jî jê re dişînim. Wey tu sax bi Bengîn, gelekî spas, gelekî spas. Halê te çi li wan welata? Heger îmkan hebe ez nava helbestê de nînim ez ê tiştekî ji bo wî welat bêjim. Kerem bik. Çiku her dem firset çênabe em tevlî bernama bibin. Fermo. Bi rêya bernama were nêrînekî min heye yan jî Helbestekî. Ez we dibînim heger îmkan hebe hûn firsetê bidin em nêrîna xwe bêjin. Wa Bengîn. Bengîn dengê tê te. Mêranî û kedkirina li serê kaniyê em ji bo miletê xwe pîroz dikin. Her wiha li hember şehîda jî serê xwe ditewînin. Ji malbatê wan re jî sersaxiyê dixwazin û silav û rêzê xwe pêşkêş dikin ku em jî yek ji wan malbatan e. Tiştek min dît di vê hev dîtin yan rûniştina hêzên me yê parastinê ku siheta wan xweş û destê wan sax bê bi grûpên çete re yan berpirsyarên grûpê Çete re Belê. Rûniştina ku bi wî kesê çavgirtî hebûn, li gorî baweriya min dîtine min ku mirov kaxeza imze bike, yaz bike, miho bi çavgirtiya re nikarê rûnê. Ez bi rêya programa xwe re vê rehmê Gelekî spas, ku me gelekî guhdar spas bikin Bengîn. an berpirsyara re belkî geleka ji we jî Bengîn. evanê dît bi wî rengî lê ez li ser navê xwe û heçî kesê ji vê Spas. nuqtê Gelekî spas. Cê de nedîtîn, ez li ser navê we hemiya dibêjim. Belê. Baweriya min ew e, Bengîn kesê ku dengêm tê, çavgirtî bin, dengêm tê te ya na? wê were peymana emze bike. Dengêm naçê. Bi her hal gelekî spas Bengîn heger ana tu li min guhdarî dike spas ji bo wî rexneya te û ji xwe wayî gîha ka bê bê em bibêjin bîr û boçûna te. Spas bi her hal. Belê belê. Ez ê çi bikim? Ez tişkî ji te re bixwînim. Ka ka berî ez ê berî wê ez ê silavekê li can welat bikim. Şev xweş. Can can deng tê te? Êvar xweş mamoste hêja. Wey ser çavê min can welat ji kîjan welatî niza? Baş in sax bê qurbana çavê te me, çavê te û mêvanê te û Wey sax bê, sax bê, sax bê. Çavê wan teva maç dikim, rêz û silavê min ji bo we teva ye. Can dengê min tê te ya na? Belê tê min mamoste. Belê tê, çi ji me re bixwîne? Ez hêvîdar im helbestekê bixwînim ji bo yekîtiya Kurd û Kurdistan. Fermo hema bi tenê hayê we jê hebî yanî hemû kesên ku ez ji xwe ez dixwazim yanî hema kî beşdar bi helbestekê bixwîne. Bes bi Baş e, helbestek ji bo Yekîtiya Kurd û Kurdistan Fermo, bi tenê hema hayê we ji dirêjbûna helbestê hebe. Pêşmerge û gerîla. Fermo. Can fîdayê Kurdistan im ez. Mêrxas û egîd im ez. Gernas û perwer im ez. Şoreşvan û serbaz im ez. Canfîdayê Kurdistan im ez. Li ser rê berdewam im ez. Navegerim ji mebesta xwe ez. Yan mirin yan serbest bim ez. Canfîdayê Kurdistan im ez. Rojava û Rojhelat im ez. Bakur û Başûr im ez. Ji doza xwe navegerim ez. Canfîdayê Kurdistan im ez. Li esîmana baz im ez. Li darîstana şêr im ez. Li deryayê nehing im ez. Canfîdayê Kurdistan im ez. Can welat im neviyê ceger im ez. Can welat im birîna şêxo me ez. Can welat im deng û tembûra şivan im ez. Can fîdayê Kurdistan im ez. Ji mirinê qet natirsim ez. Li dijmin qet napirsim ez. Şagirtê Ocelan û Berzan im ez. Canfîdayê Kurdistan im ez. Tim bi şer û ceng im ez. Ji aşîtî û azadî re lez im ez. Yan mirin yan serbest bim ez. Canfîdayê Kurdistan im ez. Gotina Şêx Seîd ya dawî me ez, li pey şopa Qazî Muhemed im ez, çek û rextê pêşmerge û gerîla me ez, canfîdayê Kurdistan im ez. Gelek spas Wey can. destê te, dengê te, tu her bijî. Gelekî spas can welat, spasiyek pir germ qurban û bi hêviya em her her û her dengê hevdû bibihîsin. Şev xweş. Navê te Navê te ji kesî re nabêjim Navê te ji kesî re nabêjim Amedê Hê jî berdewamiya wê helbestê min got. Navê te ji kesî re nabêjim Amedê. Çawan min bêriya sînga te kiriye nabêjim. Navê te ji kesî re nabêjim Amedê. Çawan min bêriya sînga te jî kiriye ji kesî re nabêjim. Komkujiyên te ji bîra xwe diavêjim. Komkujiyên xwe komkujiyên te ji bîra xwe diavêjim. Dawa xwe dawa xwe dixim devê xwe û bi pey ewrên te dikevim. Parsûyên xwe dihejmêrim. Parsûyên xwe dihejmêrim di ava Dîcleyê de ji te re dikim kelek, dikim hawar were. Were bawer bike navê te ji kesî re nabêjim. Amedê navê te ji kesî re nabêjim. Nebêje. Dest xweş. Çi li ber desta ma? Çi li ber desta ma? Dema me heye? Belê, fermo. De werin. De ka werin em li hevdu rûnin, li ser pêhatiyên xwe guhdar bikin. Sûdê ji ezmûnên xwe wergirin. De werin. Vê êvarê fenera ku di rendetiya şevê ve mirandî geş bikin. Vê şevbêrkê bi rewşinî nîve şevê lê bişkînin, bi zanistî derbas bikin. Hûn bi axa pîroz bikin. Hûn bi guliyên genim bikin. Em barê xwe dabeş bikin. De ka werin. De ka werin. Em xwe bi karwanê her hevçerxê re bigihînin. Em vêg re vegerînin talanê ku. Muxlaciyên navçeyê letletkirî û hatî veçerandin vegerînin bi hostayî û şagirtên xwemalî bi zanistî ava bikin wê kelha ku reş qonaxa her rifandî baxan biçînin bi tebayî û xuristî nûjen bikin nûjen bikin yên şapeyê Reşbadevê çiqil û pelg lê şikandîn lê de ka werin em xwe nekin di ardûyê tenûre û dojgeha birakujiyê de de ka werin gelo ma ne bes e ke servedan xwezî û ax û axîn Qey bi kotahî nabe hevrikî û kîn de werin em hevdû nekin di rikeha tewanbariyê de. Wisa qifşik nabe tu cara ev birîn de werin em ê sûndê bixwin bi giranbahiya rondikên dayikan. Bi keservedana sînga zarokan, bi xemla bûkên salê yên ku bê zava mayîn. Bi binevş û gulşelêrên xemgîn yê li ser sînga gora pakrewanan geşpêdanê em ê bidin. Milet ji axnîgariya me re seranser. Yên ku bi vî şîrê aza firşik bûyî tu cara namîne derbeder. Kerî rêçk û şopa xwe nas dike, bê şivan û rêncber wê tu cara namîne şeveder. Belê belê. Of of. Çav bikin wela kezeba me dişewite. Em dema karin bixwînin jî. Bi her hal. Min pirsa destana lavij nekir. Li ku kînga çap bû kî? 2012 berî mehekê du meha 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 dozda de dawiya meha dozda de hate çapkirin. Te dî heta gehişte destê me jî em bêjin çend heftiyek heye yanî meha yeka de gehişte destê me. Belê. Belê belê. Û tiştek di wê çarçeweyê de tiştekî din heye em bibêjin. Pirsa destana ha. Pirsa destana bi rastî jî yanî tiştin hene li ber çav û projeyê de hene lê wek her tê gotin û ez dibêjim vexwendina mêjûyê, dîrokê mafê her kesî ye lê veguhertin û hilweşandin ne mafê kesî ji me ye. Vêca binaxek dirust nebe mirov nika destan ser nayê ava kirin. Ez naxwazim mêvanan ser telefonê bihêlim. Mistefa şev baş. Mistefa deng tê? Şev baş bre Ehmed çawa yî baş î? Wey qurbana çavê te bim. Heta ji te bê hema ji telefonê guhdarî bikiş bo em ji hevdû fêm bikin heyran. Çawa baş î? Wey tu sax bi. Halê te çi ye? Sax bî bre heval Ehmed spasî bernameja te dikim û spasî nîvanên te dikim. Spas spas. Yekî kêfa min ji te re tê. Sax bi sax bi. Teva ez ser mewqifê te ser mewqifê te muşterek im. Belê belê. Xwe nevekî. Ma ne til Sûdanê yî ne? Spasiya bernameja yekî. Kêfa min gelekî ji bernameja te re tê. Ser serê min. Ez xwe ji Kobanê me. Ser çava til ku dimîne ana? Ez ji Kobanê me ez Sûdanê digerim. Ya sitar. Na Sûdan. Ana til Sûdanê yî. Ez dixwazim helbestekê bêjim. Fermo fermo. Standiye. Fermo. Bisiran. Kerem bik. Lo welato. Êşa min o. Birîna canê min o. Hêviya emrê min o. Welato. Ma ez çi bikim? Feqîtiyê destê min ji te girt. Ez te dûr xistim. Welato, tu birîna canê min, xewna şeva. Welato ez çi bikim? Feqîtiyê destê min ji te dûr kir. Welato, ma çi bikim? Ez ê çawa dûr bikim dengê bav û dayîkê xwe, dengê roya û cana û rewan. Welato, ew jî hêsên çavê min. Welato Welato tu şîrîn î Tu ji min re xemgîn î Tu birîn î Welato Ma ez çêkim bi axa Koban ya şîrîn Çawa ji bîr bikim Welato Bila Welato tu hêviya min. Lo welato, lo emrê min. Ez ji bûna te bûm pêşverûn. Ez ji bûna te bûm pêşverûn. Belkî digîn bikin êş û dermanê min. Ez spas dikim ji te re heval Ehmed û vê stranê diyarî gelê Kurd jî dikim vê helbesta xwe û diyarî Partiya Pêşverû Kurdê Gelekî Sûriya spas dikim. bo telefona te jî û di xêr û xweşiyê de bimînî ser sera ser çava. Erê wala Sûdanî û agir bi navê yî ketî. Na ji Kobanî bes wa diyar e navî çi Xwedê ji feqîrtiyê re nehêle. Îca xuya yî ew jî qederek e. Em bêjin hestên bêrîkirinê pêr teqiyayî Mistefa re. Ev halê me giş hayî rihê min bira dilê te bi te neşewite. Çemberek ji agir mero newqa xwe dipêçe. Ew jî bac, bac, derîba wê xatirxwestinê, wê dûrketinê. Belê, belê. Faîq şev baş. Şev baş. Dengê min baş tê Faîq? Dengê te baş tê. Ka tiştekî wilo tiştekî pişkî kêfa me bînin la wela min Ez dixwazim ji bernameyê re ez silavekê germ bişînim û kêfa me pir ji bernameyê tê. Sax bi rihê min. Ti sax bi qurban. Em spas dikin ji bernameyê re. Ê navî çi ye? Bi xwedê em guhdar dikin. Wa Dilê me gelek dişewitê ji welat re. Fayiq. Wa Fayiq. Kerem. Kerem. Got carna em bibêjin meselen şi'rek Cegerxwîn, yek Osman Sebrî, yek hema mero ji ber bike û bibêjin û wê xweştir be ha. Bi xwedê. Meselen xwestka ana te şi'rek wisa ji ber kiriba. Û te wisa bi dengê xwe gotiba yê pir xweş ba dizanî? Wellahî şair li ba min tune ne lê hema dixwazim me na bernameyê Lê na na ne ê ne mebesta min ne ê te lê mero şirekê ji ber bike. Îca yê pir wê wê yanî em bêjin çi bi bername rengîn dibe. Mesela tişt Em ê carek din hazir bikin yan çi bikin? Carek din şirekê ji ber bik û wê şirê îca tê bi dengê xwe bixwîn wê pir xweş bi. Temam. Em ê hazir bikin Lê soz ha. Baş. Spas dikim. Baş rihê min gelekî spas. Gelek spas. Spas ji bo telefona te ser seras. Û her dem xweş bê bername me û her insan Kurd sax bê sax bê wekîlê slava ser çava gelekî bi xêr. Ser çavên Faîq. Belê belê. Ji xwe ez bawer im ev helbesta dawî ne helbest lê kurte helbestek e. Hêdî hêdî em jî hêdî hêdî ber bi dawî jî diçin. Min biryaz bixwînim. Ma tiştek mabû tê bigota. Tiştekî nabêjim ez te guhdar bikim. Tamam. Ciwan şev baş. Ciwan şev baş ciwan. Selam aleykum. Aleykum selam. Şeva te jî baş be û hemûyan silav dikim. Dixwazim hekî bi axan û began hundirê me reş kiriye. Dixwazim hekî ser wan bibêjim şerekî. Şer şer a kê yî? Jiyana merovên feqîr tim nalîr û qîreqîr ji ber zilm û heybeta mîr. Dimist genim dida min giş bi qerîş û gemar Qey tu ji rewşa eba xwe nakî ar Hey begê zilimkar Va çêbûn dibîstan ji mer çêkir çav û guh û ziman Lê ji ser nema zeman hey begê sultan Va çêbûn gernas lê dewra te bû felas Tê bimeşî tazî û xas nema ev ebe û keras nema ev ebe û keras. Li çar alî li ser sînoran bi hezar livînê wan li pişta wan dikin hawar. Pîr û kal û zar û digrîn ji ber şerme dibê kanî war, dibê kanî war. Ciwan, wa ciwan. Ciwan. Silav ji we re ji hemû xebatkarên Ronahî re û şev baş we gişan re. Ser serê min, ser çavê min. Mihemed Elî deng tê te? Belê, belê. Şev baş rihê min çawa yî? Baş im, sax bî. Ti. Belê deng tê me, qurbana çavê te min birayê Ehmed. Ka pêşî ji min re bêj tu ji ku yî? Ez ji Amûdê me. Wey ser serê min. Hema te em ne cîranê hev derkevin ji bo Xwedê. Na wela em mervê hev in jî ma. La ya pê te min ma. Wey ser çavê min. Wey tu sax bi Rebî. Kîja apê min ya? Ez ez qubleyî te me. Qubleyî te li ber camiyê. Ha ser çava gelekî bi xêr. Ez nas kirim îca ez kî me. Ê ka ka ez ê tê bifikirim bes ana wilo ji ber ji nifşkê te got ez tevlihev bûm. Aha ê baş e. Li pî camiya Herbiya. Seriyat Hebeşê. Ha şeref. Qibleyî mala tama Tamam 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 bes bikol. Ka tê ka tê çi ji me re bêje? Ez ê çi te re bêjim? Min xwest ez silavekî li we bikim. Bernamejê we gelekî xweş e. Bi rastî ez vê derim. Gelekî xweş e û silav ji bo te û mêvanê te. Em gelekî kêfxweş bûn dema me ser televîzyonê dibînin. Sax bi til kîja bajarî yî ana? Xwedê ez zana li Hewlêr im. Ji zû de tu li wir î? Eva bû pênc mehê min hatim vira. Pênc meh. Erê bi Xwedê. Ê de baş e rihê me li vera hayê min ji te hebe ji xwe telefona xwe jî bihêl li wir ji bo pişt re ez karibim hayê me ji hevdû hebe. Baş e telefona min wa reqem giştî we. Tamam ez maçî çavê te dikim û wê hayê me ji hevdû hebe qurban. Çavê min e. Xelîl şev baş. Xelîl deng tê Xelîl. Alo. Ya ev Xelîl. Alo şev baş heval. Şev baş ser çavê min lê Xelîl. Heval Ehmed şev baş. Şev baş ser çava gelekî bi xêr dengê min nayê te. Xelîl. Wa Xelîl. Dengê min tê te heval Ehmed. Ma dengê te tenê tê ma te te dengekî pir ecêb. Dengê min tê te. Pir baş tê pir baş tê bes dengê televîzyonê daxî û ji telefonê min guhdarî bike. Ez ê ez ê ser ez ez ê ser Sewra Sûrê. He. Xelîl, dengê televîzyonê de. Sewra Sûrê şerekî bêjim. Erê ka bise deqakê dengê televîzyonê daxî ji bo em ji hevdû fêm bikin. Ya min daxist daxist belê heval. De kerem bikî ca. Divê dayê min berde ez ê herim ser Dayê min berde ez ê herim ser Bavê ji pişta min tifing û xençer Dayê min berde ez ê herim ser Heger ez mirim dayê tu bilîlîn Heger ez mirim dayê tu bilîlîn Li ser tirba min gulan bibarîn Ji rengê sor, spî û zer Dayê min berde ez ê herim ser. Ev jî ji bo Sewra Sûrî. Wey tu sax be, wey tu sax be, wey tu her tu ku dî Xelîl. Û ji tamaşevanê te re, ji mêvanê te yê hêja re. Spas. Tamam. Dijwar şev baş. Şev baş birayê Ehmed, tu çawa yî? Wey canê te sax tu li ku yî wilo? Sax be spas dikim. Silav ji te û hevalê te yê mêvanê te re dişînim. Tu tu li ku yî ana li Qoserê me? Hevalê me got min got mijar ser çi got helbestê min got helbestê ez xwe jî hunermend im. Em kare helbestek kurtî ji we re bibêjin. De ka fermo em ê pir kêfxweş bin ji xwe li dengê te û ji Qoserê jî em dengekî wilo bibihîsin em merivê hev in ha sînordaş in. Silav spas dikim. Em giş birayê hev in. De fermo. Ez ji we dûr im. Lê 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 dayê. Belê. Ji bo azadiya welat çûm ser çiya. Belê. Ji bo serkeftina Kurdistan ez çûm ser çiya dayê. Ka? Belê ez hekî heyecan li vir çêbû bawer. Erê xuyayî wisa piçkî bêhna xwe lê vedike. Belê ma heta kengî em ê bindest bin. Em çawa bikin Xwedê ji war nehêl. Deka deka navî çi ye em em ê bihêlin carek din ji bo ev mesela heyecanê çareser bibe. Er bawer bike ez nizam çawa bû hema we nişkê. Wey ser çavê bes pir kêfxweş bûm bi rastî. Sax be sax be spas dikim ez ê demek nêzîk de ez ê dîsa wir biaxivim tiştekî xweş ez ê ji wir bêjim. Wekîlê Slava hema li Qoseriyan giça bike. Sax be bibore ji ber ku kêmasiyek min çêbû biborin. Na na tişt nabe tişt nabe heyran. Silav ji te û hevalê me xebatkarê stûdyo jî. Ser çavê min şev bimîne xweş, xêr û xweşiyê bimîne û xira xêrê be. Ser çava, ser çava. Ay Xwedaya ax. Min ji te re Min ji te re digot tu welatê min î. Min ji te re digot tu welatê min î, nexşeyên êşê ji dara laşê te hildiweşiyan. Min ji te re digot tu welatê min î. Nexşeyên êşê ji dara laşê te hil diweşiyan. Min ji te re digot, tu bêrî û bêrîvana min î. Min ji te re digot, tu bêrî û bêrîvana min î. Deryaçeyên xwînê har dibûn û sergovendên te di stranên xwe de digiriyan. Deryaçeyên xwînê har dibûn û Sergovendên te di stranên xwe de digiriyan. Min ji te re digot, Tu navekî pîroz î li ser lêva min î. Min ji te re digot, Tu navekî pîroz î li ser lêva min î. Gulên te. Gulên te ji sawa berbangê ber bi lepên şevistanê ve direviyan Gulên te ji sawa berbangê ber bi lepên şevistanê ve direviyan Min ji te re digot tu navê min î Şev çira dişikestin Min ji te re digot tu navê min î Şev Çira dişikestin, hespên felatê nedihatin, bahozên te bi tena serê xwe diman, erd û ezman jî bi min dikeniyan. Dest xweş mamosta. Wey gelekî spas, gelekî spas ji bo we jî bînerên hêja û delal, spas ji bo te jî nivîskarê Kurd Bêwar Dêrşewî ser sera ser çava. Bêviya em gelek carê din hevdu bibînin. Hûn jî dîsa xwe amade bikin ji bo bernameyek din helbestên wisa em bibêjin ku em karibin vê peyvê. Di vê şevê de gur bikin û ew hicrana wê, dûrketina wê jî rakişînin, wê nêzîkî xwe bikin û pêr bijîn û di hundirê wê peyvê de jî hemî xewnan wek destpêkê jî min got watedartir bikin. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin, dîsa em di şeva hicranê de hevdû bimînin bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, Bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.